Ay welat Kurdistan e, li ber dilê me şîrîn e, evîna. Piştî du cejne reş û dûrketina ji dost û hevalên xwe, şahî ji nû ve vegeriya û cihê xwe girt di dilê zarokên Kobanê de. Wan di vê cejnê de cil û bergên nû li xwe kirin û daketin kolanan serdana dost û hevalên xwe yên ku bi demeke dirêj kolanên Kobanê ji rengên wan maye. Ez vê sibê rabûm, min cilê xwe nî xwe kir, êdî dî xwe bû bi xwe kir, pere dane me em çûne çarşê, me xerat kirî. Pêr ez û hevalê xwe nehat em ji xwe re gerî çûne gerî me em ji xwe re nav dilîzin. Piştî ku welatiyan her du cejnê borî di xurbet û xemgîniyê de derbas kirin û bi hesreta pîrozbahî û dîtina xizmên xwe di rojên cejnê de, welatî û malbatên Kobanê niha li hev dicivin û bi hev re rojên cejnê bi şahî derbas dikin. Vê îdê em pê îhsas dibine ku ino kêfxweşî ye. Milet gî derketê dervê. Ji ber ku îda me berê kuştina ku milet re çêbûyî em gî di hundir de bûn. Kesa hiznî bûn milet nikabû ji hundir derketa. Em gî di hundir de bûn bi hiznekî zêde. Bes vê îdê elhamdulillah em pê hisin milet gî li hedîqê ye. Em derketine hedîqê em kêfxweş in. Di cejna borî de welatiyên Kobanê qurbanên xwe li pey xwe hiştin û cejn bê qurban derbas kirin. Lê di vê cejnê de û kêfxweş in ku qurbana xwe bi cih anîn û cejn bi aştî û aramî derbas dibe. Riviyana Tirkê. Me qurbanê xwe kirîn ku em şerjê kir, me gî kirine qebûyê xwe hiştin. Qurbanê me pê me re ku kê bir şerjê kirin çi kirin çûn me nekir em bî qurban man. Ê hî sal em vegeriyane welatê xwe xweş e, rind e, şebab e, me qurbanê xwe kirin bi kêfxweşî, bi silametî. Îşala wê dûm silametî be. Bi derbasbûna salek reş û xemgîn li ser bajarê Kobanê re, cejne ji nû ve şahî û pîrozbahî bi xwe re anî. Rêber Kalo Rûdaw, Kobanî.